Amerîka çi bersiv hene ji bo vê êrîşa ku li ser firokxana Silêmanî hat kirin bi taybet jî ku ew dibêjin leşkerên Amerîkî yan endamên leşkerên Amerîkî li wir bûn li demê êrîşê. Sîrwan çi pêdaçûn te kiriya li ser vêna ji bilî ku ew ragihandina sînator Van Hollen me bihîstî? Belê Dexîl, li gor yanî Wall Street Journal û rojnameya yan malpera El Monitor hinek karbidestên artêşa Amerîkî yên Pentagon jî behsa wê yekê kirin, êrîş piştrast kirin û gotine sê karbidestên leşkerî yên Amerîkî yên di çarçeweya koalisyona dijî DAIŞ li wir bûn di dema êrîşê de lê Ti kesî ziyan nedîtine. Ev axaftin him ji aliyê Pentagonê hatiye piştrastkirin bêyî ku kes navê xwe eşkere bike û him jî ji aliyê Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîkî. Ji pêvî wê heta niha tiştek ti daxuyanek fermî ne ji aliyê Koşka Spî û ne jî ji aliyê Wezareta Derve nehatiye kirin. Tenê wek te destpêka vê bultenê jî digot ew daxuyaniya sînatorekî Amerîkî. Bes me hewl dane ku em bersiva Amerîkiyan bizanin bi taybet jî enda hinek endamên kongresê ku me peywendîn wan hene. Belê Dexîl me peywendî li gel du sê endamên Komîteya Peywendiyên Derve yên Sînatoya Amerîkî kirine Bob Menendez û Jim Risch û hinekên kesên din. Helbet dema ku bersivê bidin em ê wê jî bînin pêş bînerên Dengê Amerîka. Ji pêvî wê jî me pêwendî bi Wezareta Derve kiriye. Em hêvîdar in ku ew jî di demeke nêzîk de bersivê bidin. Lê babet hestiyar e ji ber ku aliyên din yê ku berguman li ber gumanê Tirkiyê ye. Heta niha Tirkiyê ti daxuyanî di vê yekê nedan ji ber wilo Amerîka belkî li hêviya helwesta Tirkiyê berî ku ew helwesteke fermî bide. Yanî em dizanin Amerîka zû zû bersiva tiştê wisa nade taybet jî rûdanin ku li di Iraqê de çêdibin û heta gelek cihên dî jî li Sûriya jî lê dibînin bo nimûne bersiva êrîşên Îranê li Hewlêrê zû zû dide. Yanî eger eger hat û bo nimûne em wekû pêşbîniya hindê bikin ku Tirkiya înkar kir ku wê dest hebûye di wê êrîşê de. Yanî ji xwe Tirk bi awayekî nefermî dibêjin li gor Wall Street Journal niha karbidestekî Wezareta Berevaniya Tirkiyê gotiye me ti pêwendî me em ne agahdar û me ti pêwendî bi wê êrîşê tune ye. Lê her kes dizane ku êrîşên ji vî rengî him li Sûriyê û him li Herêma Kurdistanê ji aliyê Tirkiyê ve pêk tên. Ev yek hat dexîl em wekû em tev dizanin Tenê du sê rojan piştî ku hikûmeta Tirkiyê biryar da ku êdî ezmanê xwe nî herêmî li hember firokên ku diçin Herêma Kurdistanê bi taybet Firokxaneya Silêmaniyê bigirin. Ji ber lo gelek dibêjin guman li wê yekê bi taybet ku armanc Rêberê Giştî yê yan Komandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî bû. Helbete berî çend rojan wekî te gotî ku Tirkiye biryar daye firînên xwe ên sivîl helbet ji bo Firokxana Silêmaniyê ragire lê dîsan digel hindê jî berî deh çend heftiyan rûdaneka helîkopterekê çêbû ku ket xwarê hat gotin û piştrast kirin ku hinek hêzên dije tîrorê bûn ku li ji Rojava li Bakurê Rojhilata Sûriyê bi wan firokan gerek bû veguhêzin Silêmanî ji bo rahînanê. Yanî ev ev ne ev in ku biyanûyê di destê Tirkiya de ku wesa diyar bike ku Yekîtî hevkariyê bi PKK'ê re dike. Û ji wê rojê de jî Tirkiye bi awayekî eşkerî rexne dike. Helbet gazinê Tirkiye ji Amerîka ew bû ku Hêzên Sûriya Demokratîk helbet ku Tirkiye wekû beşek ji Partiya Karkerên Kurdistanê dijmêre, Wê yekê dibêje ku evana alavên yan ew ew jêderên ku li ber destê koalisyonê bi kar tînin ji bo çalakiyên xwe yên dijî Tirkiyê him Amerîka û him jî Hêzên Sûriya Demokratîk vê yekê red dikin lê ji ew bûyera ketina helîkopt wan herdu helîkopteran li Herêma Kurdistanê berî çend hefteya Tirkiyê bi awayekî eşkere dibêje çênabe ev yek berdewam be û niha êdî bihaneyeke fermî di destê Enqera de heye. Helbet hikûmeta navendî ya Iraqê vê carê gelkî gelkî bi tundî hatiye ser xetê û weke çawa dibêjin ku nerazî ye ji wê êrîşa ku li Silêmaniyê çêbûyî. Berî ku em dizanîn berdewam Tirkiye tê nav sinûrê Iraqê êrîşa dike lê di vê carê gelkî gelkî weke çawa dibêjin bi cidî wergirtiye. Ji ber ku dexîl min bere xwedayê şiroveyên şirovekarên Iraqî jî vê yekê dibêjin. Çima vê carê bi tundî rexne dikin? Ji ber ku armanca vê êrîşên cihekî sivîl bû yanî firokxaneyeke sivîlan bû û li navenda bajarê Silêmaniyê bû. Ew deverên ser sînorî ku Tirkiye hergav êrîş dikir yan jî devereke wek Şingalê ku grûpeke ser bi pkk ve heye hikûmeta Iraqê çavê xwe ser digirt. Yanî wek dibêjin Ew girîngiya nedayê ji ber ku ew tê digihêje ew aloziyên di navbera her du aliyan de. Lê vê carê ji ber ku navenda êrîşê bingeha. wê devereke stratejîk û hestiyar e ji ber wilo hikûmeta Iraqê helwesteke tundtir nîşan dide. Digel hindê jî ku mesela peywendiya digel hêzên dijetîrorê ê herêmê, peywendiyên wan bi serpiriştiya Amerîka ne û cihên wan diyar in. Lê dîsan jî mesela her kesek be, em rast em dizanin guman li ser Tirkiya ta niha, lê her cihek be diviya hizra hindê kiribe ku ev hêzên koalisyona nêvneteweyî ne û bi taybetî serpiriştiya Amerîka ku û ew hêzên xwecihiyên wan wan çi li Sûriya çi li Iraqê jî ji bo şerê tîrorê hev re kar dikin. Îca armanckirina wan yanî diyar e sedemê hindê ku yek hizra hindê bike ka çima Ev çi dibe? Taybetî jî eger Sîrwan em gelek şirovekarên ên herêmê dibînin behsê hinê dikin ku meseleke rastexwe girêdayî bi hilbijartinên Tirkiye ve ye ku mesela şerekî wesa çi be belkî renge di qazanca Erdogan de be di van hilbijartinan de. Ev axaftin niha van roja bi awayekî cidî di medyaya tirkî di rojevê de yî. Bi rastî dibêjin ku Dibe ku di dema pêş de, yanî ji niha heta 14 Gulanê, êrîşek hember hêzên Sûriya Demokratîk li Sûriyê bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk were da ku piştgiriyekê bide Erdogan. Bi taybet niha rapirsîn û anketên li nav Tirkiyê dibêjin Erdogan hema hema 50 sedî ew wek rikaberê xwe Kiliçdar Kemal yanî Kemal Kiliçdaroglu ye. Ji ber wilo li bihaneyeke ji derve digere. Li gor ku şirovekar û medyaya tirkî dibêjin. Lê xala din jî dexîl li ser pirsa te yekê heta niha tu dizanî Tirkiye jî beşeke ji koalisyona dijî DAIŞ. Lê çi operasyonek ku Hêzên Sûriya Demokratîk tê de beşdar be Tirkiye nêzîkî wê nabe. Ji ber wilo egereke mezin heye ku Tirka nizanîbû eger Tirkiye li dû vê êrîşê min nizanîbûn ku di wê şanda Hêzên Sûriya Demokratîk de hinek endamên artêşa Amerîkî jî hene. Dibe ku ev jî sedemek be. Ya renge Renge ku dîsan ku wan zanîbe ku Mezlûm Ebdî li Silêmaniyê ye û helbet jî wê li Firokxanê vegera Rojhilatê Sûriyê. Berhal Sîrwan gelekî spas ji bo pêdaçûnên te.